Navê Xweday. Evroke jêdayikbûna kesekî ye, mirovayetî qerdarên wî ne. Evroke de jêdayikbûna kesekî ye, qedir daye mirovan. Ji ber hindê evroke hemî mirov her kesek bi rêkekê dê derbirînê ji vê viyana henê ketin, ji vê şukra henê ketin bo Xweday ku kesek firê kirî ew qurtal kirîn. Nîşa daye dê çawa jîn. Nîşa daye dê çawa cihêlekê multezim bîtin, dê çawa babekê bijîn hemî rewişt bîtin, dirist bab bîtin, dirist hevjîn bîtin, dirist serkirde bîtin ku evroke ez me ye di hebûna serkirda de, di hebûna qiyadiya de. Ji ber hindê evroke sîfatên pêxemberî silavên Xwedayî li ser bin, pêtivî ye di hebûna me de hebin. Her êk jê layekî. Dila me jiyanê toy, pesna zêviyanê toy, ey padşahê can xewna şayenê dildanê toy. Dila me jiyanê toy, pesna zêviyanê toy, ey padşahê can xewna şayenê dildanê toy. Tewrke rojeka ezîm e û gelek rojeka mezin e. Bîna Pêxember selam û silawet Xwedê ser bin. Gelek rojeka mezin e bes çimku bes wî pêxemberî tenê Allahum salli selam eleyhi efdal selam ewî bes tenê got ummetî ya ummetî. Ev rûka xwe dibînim elhamdulillah û şikur wek eydekê ye. Cîran bi ser cîranî we çin, cihêlê bi ser cihêlî we çin, selawata lê de, dê xêra dike, nê çixlêta we zehkin gelek gelek çekî cihê xwe de û çekî gelekî can e. Destpêkê Allahumma salli ala Muhammed û ala alî Muhammed. Ez dibêjim ev e rojeka pîroz e em tê de û taybetî sîkê de maşallah wekî cejnekê ya lê hatî. Ez ji dayikbûna vî pêxemberê wisa serwerê hemî dinyayê, pêxembereke Rebbil Alemînê hinartî bo me rehmek e. Xwedê Teala bi me hinartiye ser vî erdî, bereket e. Îşallah bo xatira vî pêxemberî baranek ji baret hişkatiye jî. Îşallah bo bona vî pêxemberî bi te cihê tifaqê û ser xweşiyê bo vî miletî. Bîdin her êk yê gazindêj êkî biketin di ev rûke de. Erê em çend sîfatê pêxemberî silavê di Xwedayî ser bin. Em di nav xelkî de dibînîn, di nav cihêla de dibînîn, nav li dev dukandarî dibînîn. Sîfatê pêxemberî êkî ji ew e lêborîn e. Vêt mirov lêborîn e bixwaz di vê rojê de heke êk ji êkî sil bit bila çi te ser rostoyê tê ku do. Çikî pêxemberek bî hatî aştiya balavekirî. Dadiya balavekirî, serweriya balavekirî û her tiştekî din tundotîjî nehêlaye dijî afiretê û zarokî û mafê her kesekê di Qur'ana pîroz dayîna te xwe di fermanê di xwe de. Xwedê Teala jê razî bit û înşellah hikmeta me ji bi tek di vê roja pîroz dostan barek da parlemanê me bi tek hemî destê xwe bikene têk da vî miletî pêk ve serfiraz kin û xwedan kin û çavê xwe bidine şe'bê xasen feqîrî. Hecî dibînî ev rûke biçîkê tên û çin û yê çiklête wergirin wekî vî hema sehkê zarfekê çiklête ya rakirî. Carê tu çend yê pê xweşî ev rû? Bal ke em gelek pê keyfxweş in û biçîk jî gelek pê keyfxweş in. Alem hemî jî pê keyfxweş e elhamdulillah. Xwedê ev rûke nayête wesifkirin yanî hindî mirov bêjî di nayête wesifkirin. Hesteka geleka xweş e li def me peyda bûy. Ev rûke mewlîdê nebewî ye û rojeka geleka pîroz e û ez vê rojê li hemî misilmana pîroz dikim taybet miletê kurd pîroz dikim. Xwedê ji min re ez kesê nabînim pê dilnexweş bibîtin hemî pê dilxweş in û çi kesekî em bînin jî hemiyê pê dilxweş e û yê pê aram e. Yanî zewqeke geleka xweş bû hemiya peyda bûy. Her wekî ku dibêjin cejnê gel dev xireka. Yanî taybet zaroka mirov bînîtin yanî gelek keyfxweş in û tiştê heye û. Evroke bijîn bît cara êkê bîtin hosa bi zaroke bi vê hêzê bi vê quwetê li sîkê û çiklêta raken mane? Ev xwe ev e teqrîben çar pênc sal e ke em vî tiştî dikin û her sal jî em tişta danîne vêrê. Her hosa bes ev sala gelek zor dirin û pir dirin erê wan. Dorê pelkefta bûna Pêxemberî silav ser bin te çi ye bêj? Xwedê vê helkeftê ez pîroz bayê li xelkê miletê Kurdistanê xirê dikem am giştî bo vê helkeftina bûna Pêxemberê me silav li Xwedê ser bin ku ev roje bû roja bîte roja xweşiyê û şadiyê û pêşkeftinê bo miletê Kurd înşallah. Temam. Pêxember silav ser bin bîtin gencatiya xwe de cihêlîniya xwe de hindek sîfat hebûne bîtin nav qewmê xwe de yan nav miletê xwe hemiyê de yê heko bijin bawer pêkirî bûye xelkê hejê dikir heko bijin navê wî çû bo pendê. Erê cihêlê me ev roke bi xwe heko dibêjin ev sîfatên pêxemberî silav ser bin wergirtîne. Xwedê divê di vê gavê de vî gencî baş e heta hedekî cihêlê me yê têgehiştiye wê pêşkeftiye û seqafeta wî û têgehiştina wî yanî gelek e. Ev munaseba he wextê tu çavê xwe biniqînî û tu guhê xwe bi ser de bigirî mesderî nî'met tu wicûdê de ev peydabîna vî pêxemberî ye ku Xwedê Teala bo me rê kirî ber çê? Çunkî rêka cehenemê jî ya nîşa me day, eve rêka cehenemê eve ye, rêka beheştê jî ya nîşa me day, eve ya beheştê ye. Mana tiştê baş û yê qenc hemi têk da Pêxemberê Xwedê Teala Celle Celaluhu ya nîşa Pêxemberê xwe day û vî Pêxemberî nîşa me day, ew tiştê mirov pê biçite beheştê ha eve ye, ew tiştê mirov pê biçite cehenemê ha eve ye. Ma ji vê mestir heye ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi vê çendê hatî û em ji lazim e sebebiya vê çendê ev kerema Xwedê digel me kirî, em ji şukra Xwedê Teala li ser vê nî'meta vî pêxemberî bikîn ku kerema Xwedê ye digel me, Xwedê Teala bo me bi wasiteyê vî pêxemberî heqaîq ron kirîn, tişt ron kirîn, pêxemberekî amma ma erselnake illa kaffeten linnasi beşîran we nezîra we ma erselnake illa rehmeten lil'alemîn ev e Xwedê Teala Celle Celaluhu. Lazim e em hemû têk de vê munasebê bi cidî wergirîn. Em sistahî newergirîn. Mana hedef çi ye? Tiştê sebebî ya sebebî ya peydabîna Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam, munaseba Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam, ev nîmeta hinde serekî Xwedê li gel me kirî, lazim e li ser me tiştê qencî tê de hebitin mirov biketin. Mana. Heke vê gavê ha em dê vê kevîn heke Xwedê hez kitin cem'a Mela Huseynê Marî Nisîb êvarî dê behsê pêxemberî kin û mucîzatê pêxemberî kin û qedr û qîmetê Xwedê daye vî pêxemberî ev e gelek cihê xwe dane û mirov ji ber qedr û qîmetê pêxemberî û ezemeta pêxemberî mirov rabit xêr û xêrata bikit û sedeqa biditin Rebbî te ev keremet gel me kirî ya vî pêxemberî ev e hem Ya cihê xwe dane û mirov pê şewq bit û zewq bit û keyfa xwe pê bînitin û ev hemû ye tebîî ye û ye esas e û ye bineceh e. Berê Xwedê, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam, Su'ile Resûlullah an sewmi yewmil îthneyn feqale zalike yewmun wulidtu fîh we unzile aleyye fîhî. Pêxemberê Xwedê bi kul serahe yê pirsyar jî tê dekin ya Resûlê Xwedê tu çi dibêjî bo rojgirina duşembê? Bersiva pêxemberî çi ye? Berê Xwedê, pêxemberê Xwedê bersivekê ditin. Yê cewabekê ditin xulqê meysekinî. Mana bêjitin eve tu çi pisyare dikî? Ev roja tu behsî jê dikî ez tê de yê bîm. Ya dîtirê Quran Xwedê tê de nazil kiriye. Mana çi? Mana ev pêxemberê he Xwedê Teala înayet wicûdê de rehmete bo alemê hemê têk da. Dila me jiyanê toy, hesna zêviyanê toy, ey padşahê can xewna şayenê dildanê toy. Dila me jiyanê toy, hesna zêviyanê toy, ey padşahê can xewna şayenê dildanê toy.